Belê temaşevan guhdarên hêja niha mêvana min jî hat Fatma Salman bi xêr hatin ser çava re hatin. Bîstek dinê mê behsa mê bi sohbeta xwe jî mê dest pê bikin lê ana mê berê xwe bidin Hewlêrê parlamentera AK Partiyê ya Agiriyê ya berê û niha jî berpirsyara karên aborî yê AK Partiyê ye temaşevan guhdarên hêja bîstek dinê mê behsa mafê jinan, heqê jinan, heq û hiqûqa jinan em ê bikin lê kerem kirin berê xwe bidine Hewlêrê li wê derê mêvaneke me jî heye li wê derê Hêro Kemal li benda me ye aktîvîsta mafê jinan e em ê xeberdana wê jî di ji bo Roja Jinan a heştê Adarê me bibihîzin û dûre me dest bi sohbeta xwe bikin. Belê Yilmaz Aslan roj baş li wê derê li Hewlêrê û her wiha Herêma Kurdî gelo Roja Jinan û her wiha pirsgirêkên ku ew dijîn, pirsgirêkên ku girêdayî wê derê ne çawa ne û di Roja Jinan de aktîvîsteke wê ji me re çi bibêje kerem bike. Belê niha ez bawerim pirsgirêkek derket temaşevan guhdarên hêja bîstek din em ê dîsa berê xwe bidin wê derê li wê derê aktîvîst Hêro Kemal Benda me ye ew ê jî çend gotinan derbarê Roja Jinan a heştê Adarê ya cîhanê de wê ji me re bibêje wê bi me re parve bike. Belê em dest bi sohbeta xwe bikin wisa be hûn bi xêr hatin dîsa ser çavara ser serara hûn hatin. Helbet di Roja Jinan de divê ku meriv Bi jineke re xeber de, nexasim jineke ku di gelek tiştan de cî girtiye, îşên mezin kiriye û kar û barê xebatên mezin kiriye, helbet yek ji wan jî hûn in, hûn bi xêr hatin, ser çava re hatin. Xwedê li we razî be. Em bi vêya dest pê bikin. Hûn jî jinek in, di nava civakê de ne, di nava mirovan de ne, di nava însana de ne. Pêşî rojeke wisa ji bo we tê maneyeke çawa, ji bo we mana wê çi ye? Ez zaf hez nakim sa rojekî tiştek werê gotinê, tiştek werê xeberdanê, tiştek werê gotinê gerek her roj sa tiştekî werê xeberdanê. Em îro dibêjin heştê adarê roja jina ye. Ez vê qe hez nakim. Erê tamam heştê adarê roja jina ye ama gerek jin her gav Her roj îro çakiya tê xeberdanê, her gav isa were xeberdanê, her gav isa değera jina meriv bide. Belê, saet xweş e. Vê gelek muhîm e. Mesela roja dayika heye. Ma qey tenê me rojekê pîroz dikin? Na. Roja evîndara heye, roja hezkiriya heye, roja mamosteya heye, roja gelek kesa heye. Roja mêra jî heye lê kes pîroz nake. Roja mêra rojek e. Rast e gotina we di cî de ye yanî heq e ku meriv wisa bike. Çimkî ma jin ne tiştekî wisa ye ku meriv tenê rojekê pê re muxatab dibe. Her roj di nava jiyana meriva de ye. Lewra bûye wesîle ku em werin dinyayê. Wesîleke wisa tê de heye. Lê îja em behsa pirsgirêkên Tirkiyê bikin ya jî pêşiya wê. Gelo mesela Agirî bajarekî mezin e, bajarekî xwedî dîrok e, bajarekî ku Kurd û Tirkmen li wê derê dijîn. Di wir de çi tê ber çavê we? Mesela pirsgirêkên ku jin dijîn çawa ne? Hûn karin li ser vê çi bêjin? Wextê ez jin dijim, qîzok dijim, keçik dijim, diya merifa dijim. Jin wextê zarê piçûk hûn daha heta mezin dûn heta dûne pîrik zaf navê wan değişmiş de zaf tişt dikin dûne dê dûne pîrik dûne Dibine bûk, dibine jina malê, dibine kevanî. Belê kevanî, jina malê firaq dişonê, kinc dişonê, zara mezin dikin. Her tiştî jin dikin. Here agirê berê daha zaf zor bû. Berê hêwîtî hewû. Jinê me daha rojê pir giran derbas kirin. Vî gavê daha rind e ama gerek daha rind be. Gerek daha warê cîkê rind. Qîzên me gerek daha rind bixwînin. Warine cîkê rind. Îşê rind bikin. Saet xweş. Yanî ji dema ku hûn behs dikin bi rastî ev mijara hêwîtiyê ya jî dêmariyê mijareke gelkî zor bû û jin em dibînin ku yanî ne bi micadela mêran bira mêr li qisûrê nenêrin ev ya micadela jina ye. Yanî jin vêya îdî rakirine em hatine merhaleyeke wisa ku em hatine wextekî wisa ku jin îdî bi qeweta xwe bi hêza xwe zorê danê û mesela vê hêwîtiyê hema bêje ji holê rakiriye ji meydanê rakiriye yanî mabe jî Pir tiştên kêm û îstîsnayî. Mane. Belê wekî din jin mesela em bêjin di siyasetê de, di aboriyê de, di ekonomiyê de ya jî di gelek mijarê din de winciyê jina çawa dibînin? Vî gavê AK Partiyê bêjim. AK Partî em saya Cumhurbaşkan pêşê saya Xwedê paşê saya Cumhurbaşkanê Recep Tayyip Erdogan Emîne Hanım em jî hatine cîkî. Belê em ez jî agirê 23 sal hem di siyasetê de bûm zaf dixewitîm. Piçûktiya xwe de me siyasetê hez dikir. Cihê mota Agirê, cihê mota memleketê piçûk navê jina zaf tune, navê siyasetê zaf tune, navê gence zaf tune. Wî çaxê zora min diçû, zaf zora min diçû. Em ketin siyasetê. Wextê tu Tek dikarî dikevî siyasetê, tek dikarî zaf tiştê rind bikî. Partiya de jî dikarî zaf rind bixebitî ema gerek partîk yêr bidine te, te bînine cîkî. AK Partî jî yêr da me, me anî cîkî. Yani em vî gavê jî AK Partiyê de hele dixebitin. AK Partiyê de yêra jina pir rind e. Jin rind bixebitin, rind xwe Bînne cîkî yê ra siyasetê de yê ra jina pir rind e. Belê em dibînin ku yanî bêtir jin xwedî li AK Partiyê derdikevin ya jî li hêza li qeweta Serokkomar Recep Tayyip Erdogan derdikevin. Yanî ev bawer im herhalde cîkî ji bo jina vedike ya jî ev zilm û zordariya ku li ser jinê hinkî radike. Gelo pê ve girêdaye ya jî eleqayê pê re heye? Yanî mesela rê ji bo jina vedike Serokkomar ew jî ji bo wê bêtir jê hez dikin. Niga AK Partî Cumhurbaşkanîya me wextê hat jina xwe destê jina xwe jî girt xwe re anî. Yani jina xwe nexiste malê. Jina malê nema. Destê jina xwe jî girt. Destê Emîne Xanim jî girt. Çûne her yere. Destê Emîne Xanim girt hatine Agirî destê Emîne Xanim girt. Çûne Amerîkayê destê Emîne Xanim girt. Çûne her xestexanê her yerê. Belê jiyaneke muşterek, hevpar. Hem jin hem mêr ew dinêrin. Ha Cumhurbaşkanı ya başbakan cîkî zaf giran e, zaf rind e. Ema jina xwe jî xwe re diwe, qîza xwe jî her qîzê xwe jî xwe re diwe. Wî çaxê mêrê me jî ew dikin. Ha demekî jin diha muteberê nînin. Yani tekî re jina mal nîne diha. Jin jî dikarin derkevin, bixewtin, xwe bîne cîkî rind, temîz. Avana gişk rêya wana Emîne Xanim Cumhurbaşkanîya me vekir. Paşê jî Emîne Xanim zaf jina rind dizane. Duruma jina zaf rind dizane. A jî xelqê Sîêrtê ye. Cumhurbaşkanî min jî isane. Wana her gav değer daya jina. Yanî jin siyasetê be jî, bixewitin jî, dê bin jî, qîz bin jî, keçik bin jî, çi bin jî değera jina zaf rind dizanin. Jin berê zaf kişandiye. Cumhurbaşkanı behsa diya xwe jî dike. Ez dûje min lingê diya xwe baş dikir, zaf hez dikir. Hala behsa diya xwe dike. Değera jina zaf heye cem Cumhurbaşkanı Emine Hanım. Wana rêya jina vekir. Ez jî hez dikim jinê pak. Ha nika jin ama jinê pak. Belê. Jinê pak bira wan ciyê rind. Hem siyaset, hem iş hayatı, hem Eğitim her alan de bira jin xwe bîne ciyê rind. Saeta we xweş. Yanî jin wexta hate ciyekî divê ku li jinê din jî xwedî derkeve. Lewra jin di civakê de, di cîhanê de ya jî li Tirkiyê ya jî li hemû dewleta anha jî belê jin hatine heta ciyekî lê belê divê ku hê jî şert û mercê wan hê jî baştir bibin wekî ku we got. Yanî baş niha hatiye ciyekî lê divê ku hê jî baştir be ev micadeleyek e ji xwe. Yanî wekî ku got Emîne Xanim rê li pêşiya gelek tişta vekiriye, ew dezavantaje ku li ser jina hebûn wana hêdî hêdî radike. Ew niha ji bo vêna we got gelekî girîng e û jinê ku di cîkî de ciyekî bigirin, ciyekî baş be ya jî ciyekî din be jî divê ku xwedê li jina derkeve, divê ku hevgirtiyek hebe. Ez ê bi misaada we min berê xwe bidine Hewlêrê dîsa Erbîlê. Herêma Kurdî li wê derê hevalê me Yilmaz Aslan û mêvana wê Hêro Kemal heye aktîvîst. Belê Yilmaz Aslan gelo di rojeke wisa de roja heştê Adarê roja cinan a cîhanê ye. Gelo aktîvîst Hêro Kemal ew ê derbarê vê mijarê de ji me re çi bibêje, fikr û ramanê wê çi ne kerem bikin. Belê beyanî baş ji hemû temaşevanên xwe re jî em dixwazin bêjin beyanî baş li herêma Kurdî rojekî xweş heye, germahiyek xweş heye, tavekî xweş heye û em dixwazin di vê roja xweş de li ser roja afretan a heştê Adarê em behs bikin û mêvanekî me qedirbilind jî heye, mêvaneka me ya qedirbilind jî heye birêz Hêro Kemal. Em ê li ser mijara. Roja afretan, roja jinan biaxivin ka li Iraqê li Herêma Kurdî çi çalakî li ser navê wan tên lidarxistin û em ji re dixwazin bêjin merhaba û bi xêr hatin beyanî baş. Beyanî baş, sereta silavtan lê dikim. Bi bonê heştî Marsawa pîrozbayekî germ li hemû afretan û jinan û daykan û kiçanî Kurdistan ekem. Pir bi dil pîrozbayan lê dikim. Min bi rayî min bes tenha rojek nîye bo rojî afret. Çunka ژن بوویتە ناوەندی بڕیار لە هەموو بوارەکانی لە ئاستەکەکانی ژیانی خۆیدا. بۆیە ئەمن وەکو چاڵاکوانێکی مەدەنی ئەمڕۆ کە چاڵاکیمان هەیە لە ڕێگای ڕێکخراوەکەی خۆمان بۆ 70 کارمەند و ئافرەتانی چاکسازی ژنان وەکو ڕێزلێنان و خەڵات دابەشکردنیان بەسەر و ئاهەنگێکی خجلانە بەسەریاندا لە چاڵاکی دووەممانشدا لە پاش هەشتی مارسەوە دامان ناوە 30 ئافرەت وەکو چاڵاکوان وەکو لە باری تەندروستی و لە باری پەیامنێری و لە باری ئەو هەر ئافرەتێک کە ئەم ئەرکێکی کێشاوە خەڵاتی ڕێزلێنانیان بۆ بکەین. ئەگەر بێت و باسی جاڕنامەی گەردوونەکانی مافی مرۆڤ بکەین باسی لە بڕگەیەکدا باسی یەکسانبوونی ژن و ئافرەت دەکا ئەمەش خۆی لە خۆیدا شتێکی زۆر گەورەیە بۆ ئافرەت بۆیە ئافرەت لێرەدا من وای بۆ دەچم خۆی بڕیاری خۆی بێ نەک بڵێن تەنها ڕۆژێک بۆ من ئەم ڕۆژە ڕۆژی ئافرەتە چونکە هەر هەر سەعاتێک و هەر کاتێک بوو بۆ ئافرەت ڕۆڵێکی گەورەیە چونکە لە کۆمەڵگای ئێمەدا ڕۆڵی ئافرەت ئەستەنگێکی زۆری لەبەردەستدایە چونکە ئەرکەکانی ئافرەت هی ژن زۆر قورسترە لە هی پیاو. Ji ber çi yanê li ser navê wan li ser navê afretan tu qanûn, tu yase, tu makeqanûn nîye yan ji ber vê kêmasî dertên? با چۆن بە دڵنیاییەوە هەیە بەس لە گوزەرانی ئێستادا دەبینین ئاستەنگی زۆر لەبەردەم ئافرەت هەیە ببینە ئەرکی ماڵەوەی لەسەرە ئەرکی دەرەوەی لەسەرە ئەرکی سیاسی لەسەرە ئەمانەش دەبێتە ئەستەم لەبەردەم کارەکانی. Di siyasetê de rola wan çawa ye? Yanê kêmasiya wan heye yan na? لە سیاسەتدا خۆیان خاوەن بڕیاری ناوەندی خۆیانن هەروەکو لە لیستی هاوپەیمانیدا هاتووە لە بڕگەیەک لە مادەیەک هاتووە کە باس لەمە کە ئەڵێ ئافرەت نیوەی کۆمەڵە نیوەکەی تریشی دایکە. ها ماشاءاللە. Li herêma Kurdî hûn di meclîsê de çi dixwazin? Di parlamentoyê de hûn gelo dixwazin 5%, 20%, 50% bila heqê afretan, mafê afretan çêbe yan mafekî yanê daxwazekî wê li ser vê tiştê heye? بە ڕای من مافی ئافرەت لە دەسەڵاتی خۆیتی نابێ دەستبەرداری مافەکانی خۆی بی دەبی هەوڵی زیاتری بۆ بدا چونکە ئەو خۆی خاوەن بڕیاری خۆیتی. Parlamenterên afret yên di parlamentoyê de kêm in yan zêde in? بێگومان دەبی زیاتر بێ. Niha çend kes in? بەخوای ئەوە دەگەڕێتەوە سەر پاش هەڵبژاردن بەس بۆ خۆی 30% دانراوە بۆ ئافرەت. Xeynê vê çalakiyên li ser afretan bi çi awayî dimeşe? Îro mesela li Herêma Kurdî dê çi bê kirin? Merasîmekî çawa dê bê lidarxistin yan jî merasîmekî li ser navê afretan heye bi awayekî giştî؟ ماوەیەکی گشتی هەیە یانی ئەمە دەگەڕێتەوە سەر حکوومەت مەراسیم بگێڕی ڕێکخراوەکانیش درێخیان نەکردووە من تازە کە باسم کرد ڕێکخراوی خۆمان دوو چاڵاکیمان هەیە هەم ئەمڕۆ هەمیش پاش هەشتی مارس کە ئەمەش دابەشکردنی خەڵات بەسەر چاکسازی ژنانە بۆ کارمەندەکان و بۆی بەندکراوەکان بێ لەویش ئاهەنگێکیان بۆ ساز دەکەین و بێزگە لەوەش دامانناوە بۆ 30 چاڵاکوانێک و بڵێن ئەو ئافرەتانە کە زۆر لە ڕۆڵیان هەیە لەم کۆمەڵگایە خەڵات و ڕێزلێنانیان بۆ بکرێ. یەنێ em dikarin bêjin sal 365 roj e û 365 roj afret mafê afretan li Herêma Kurdî heye ne? Yan rojekî tenê ye? Roja heştê Mars. هەموو ڕۆژێ هەموو ساتێک هەر ڕۆژێ ئافرەتە. زۆر زۆر سپاس dikin. Roja we dîsa pîroz dikin. زۆر سپاس زۆر سپاس. Berê mêvanê me Hêro Kamal aktivîst li ser mijara heştê Adarê roja afretan a dinyayê fikr û ramanên xwe me re parve kir. Afretên li Herêma Kurdî û li Herêma Iraqê bi çi awayî xebatên xwe didin meşandin yan jî di siyasetê de cî digirin bi çi awayî dixwazin pêşiya wan vekin pêşiya xwe pêşiyên xwe vekin li ser vê mijarê fikr û ramanên xwe bi me re parve kin em ê dîsa gotinê bidin stûdyoyê. Belê Yılmaz Aslan gelekî spas ji te re ku mêvana me Hêro Kemal ew jî xeberda aktivîst li gor ku soran dibêjin afret roja afreta a cîhanê yanî roja jinan belê dîsan berê xwe stûdyoyê û mêvana me birêz Fatma Salman dîsa. Ciyê ku em lê mabûn em dewam bikin. Belê jin di gelek wara de cî digire, di gelek ciha de yanî aniha heye. Pêşî tenê jin karibû li ser masê behsa wiha dikirin. Digot bira tenê li ser îşê masê ya jî bi kampîterê bi bîlgisayarê re bişxule. Lê ana em dibînin otobêza dajon, kamyona dajon hinkî wê perspektîfê mezin bû. Ciyê ku jin karin lê bişxulin mezin bû. Gelo ev bi saya çi ye? Aslı meriv ya ake binêre jin jî meriv e. Mêr jî meriv in, jin jî meriv. Yanî ara jina mêra zaf farq tune. Me hêce pirsa ew dikir, pêgamber Hezretî Pêgamberê me heyata wî ya meriv tune ra. Jina Hezretî Pêgamber Hezretî Hatîce, qîzê Hezretî Pêgamber Rûkiye, Fatima. Meriv heyata wana jî wextê dinê re evana meriv bûne. Lê re negotine jin, mêr. Meriv bûne. Meriv çi bike wana jî wana kiriye. Hezretî Pêgamber jî vana dizane zaten heyata jina heyata mêra meriv wextê gerek binêre heyata Hezretî Pêgamber meriv binêre. Hezretî Pêgamber jina ya jî xewtiye. Hezretî Hatîce xewtiye. Belê, bi xwe karsaz bûye. Xwe karsaz bûye Hezretî Hatîce xewtiye. Hezretî Pêgamber dizanbû isane lê ra zewciye. Paşê zarê wê bûne, wextê zarê wê jî bûne, qîzê wê bûne, kurekî wê bûye miriye, qîzê wê re her qîzê xwe re zaf değer daye qîzê xwe, negotiye eva qîz e, eva kur e, zaf değer daye qîzê xwe. Meriv mota meriv ya meriv çi ye? Meriv mota meriv a hem jina binêre hem mêra binêre. Meriv a ke binêre zaten ça hûn her tiştî dikin. Jin jî dikan her tiştî bikin. Ha viya de jî gerek jin jî cikî yêrekê sekendanê jî heye. Yanî ez erê jin im nikarim her tiştî bikim motawe. Ya ez jî dizanim. Wî çaxî jî gerek ez bizanbim ke ez kîrerê bisekinim. Yanî jin gerek viya jî bizanim. Ez erê zaf mota hele mota mêre nînim ama cê bisekinim gerek wî noxtê de jî ez bizanbim ke kîrerê bisekinim. Belê. Ciyê meriv a, hem mêr hem jin her tiştî dikarin tiştê en rind bikin. Belê yanî jin karin îşê giran jî bikin. Belê. Ew wêna jî jin jê heq yanî kare heq jê derê. Belê. Wîna jî kare bike, viya jî kare bike û jin dîsa bi jintiya xwe kare bike. Ne hewcî ku bibe mêr û yanî weke wî xeber de û tişmişta bike. Yanî jin bi jintiya xwe wekî jinekê kare hem malbatekê birêve bibe, kare hem malbatekê xwedî bike û kare îşekî giran jî di ser de bike. Lewra îro min di rojnameya de xwend gelek çîrokên wisa ê xweş ê baş hebûn. Jinik xebitiye, keçik mezin bûye û bûye sporvanek yan jî di madalyekî standiye lê lê wêna jî tevî gelek pirsgirêkan yanî heq jê derketiye. Bi wê hêza xwe, bi wê qeweta xwe. Lê divê ku civak, em berê xwe bidin civakê, yanî jin, em zanin qeweta wan heye, hêza wan heye û bi qewet in jî. Gelo divê ku civak tiştine çawa bike? Mesela alternatîfine çawa derxe pêşiya wan, avantajê çawa bide wan? Lewra di wextê ku dest pê dikin, em rast bibêjin bi dest bi dezavantaj dest pê dikin. Yanî dezavantajê mezin pêşiya wan hene di civakê de, di heyatê de, em bêjin di siyasetê de we bi çavê xwe dîtiye niha. Di îş de wextê ku rabin herin ji xwe re bixebitin, bi tena serê xwe bixebitin. Gelo civak lazim e ji bo jinan tiştine çawa bike? Me hêca behsa meriftî kir aslında. Meriftî tiştekî zaf ayrî ye. Hundirê vî meriftî de jin jî gerek bûne meriv. Yanî carna ew dinêrim jin jî jina pêşiya jina digire. Her her tiştî mêr nakin aslında. Yani carna xeber didin mêr akiya zulm dikin, mêr akiya dikin, mêr akiya. Carna en zulmê mezin en tiştê nebaş jin jina re dikin. Gerek pêşiyê em viya bizanbin. Jin yan jî mêr bûne meriv. Bû meriv jin Kêjan alanî dixwaze pêşî bira hundirê dengê xwe dînnemîşkin. Çi dixwazin? Bûne siyasetçî, rêyekî temîz de bira bûne siyasetçî. Jinek porê jinekî nekişîne ya nexe bin lingê xwe neyê bira cikî. Bira cikî temîz de were bibe siyasetçî. Îş heyatî de bibe avukat, doxtor tiştekî Kêjan alanê dixwazin jin daha dikarin her tiştî bikin. Tirkiyeyê de vî gavê jin dikarin her tiştî bikin ama tiştê temiz, tiştê rind. Nika ez milletvekiliya parlamenterê Agiriyê îlk im, îlk derketim. Wextê hatime Enqerê min digot ez çi dikim gerek her tiştî temîz bikim. Bira kesek newêje Fatma viye akiya tiştekî nerind kir. Min qereksî dişûmişû. Jinê qereksî Agiriyê ez navê wana ser navê wana vira me. Enqerê me ser ne heta kincê xwe, heta porê xwe, heta xeberdana xwe her tiştê xwe min dîqet dikir. Ez çi bikim, tiştên nebaş bikim, jinê agirê lê bêjin jinê agirê nebaş in. Jinê agirê gişk mota Fatmê nin. Ema tiştê rind bikim, tiştê temiz bikin lê bêjin jinê agirê mota Fatma nin. Wî çaxê gerek meriv rind Tiştê warê ciyê rind ema rind warê ciyê rind. Belê û bi wê rindîtiya xwe jî dewam bike. Siheta we xweş yanî bi rastî jî ev hem li ser navê jinan hem li ser navê agiriyê yanî wextê ku hûn hatin ser wezîfeyekê divê ku wê wezîfeyê bi heq û hiqûqa wê hûn tevî bidinê û wiha we ji xwe karekî mezin jî we kiriye û ji xwe hûn mînak in yanî ji bo vê serkeftina Jinan ez dîsa li ser navê jinan ez web jî pîroz dikim. Gelo mesela li ser navê dayika xwe ya jî û dayika we ji bo we mînakeke çawa bû ya jî dayika we wextê ku we mezin kir hem îhtimaleke mezin hem xebitiye û hem jî zaroka mezin kiriye. Win ji bo dayika xwe hûn karin tiştine çawa bêjin? Dayika min min zaf biçûk min inda kir. Min zaf dayika xwe nedît. Xwedê rehma xwe mirî weke jî. Min dayika xwe pir nedît. Fotografa da min dîtiye. Jinbava min hebû. Jinbava min me mezin kir. Jinbava min yek ji qîza jinbava min e mezin Zekiye abla Xwedê şifa xêrê bide te nika jî nexweş e. Xwedê şifa xêrê jê re bişîne em jî li virê bibêjin. Amîn. Wiya mota cama me mezin kir. Hem jin bav hem jî ev ew ya nika nexweş e qusir nenêr. Belê estağfurullah bi rastî jî yanî ev çîrokên wisa hene yanî jin bi wê hestiyariya dilê xwe bi wê rehma dilê xwe Karin çi îşine mezin bikin? Yanî him karin di nava xebatê giran bikin, karin îşê giran bikin û karin zaroka mezin bikin. Yanî we got jinbava we we mezin kiriye, bi rastî jî çîrokê wisa yanî ev rihim li ciyekî din tune ye. Tenê ji bo jina ye, Xwedê wisa xuliqandiye. Nika ez vê bêjim heval Hesen, jinbav bû ama me hîca ew goya Çi bin, mêr bin jî jin bin jî tiştê îşê me çi ye gerek em îşê xwe ne en rind bikin. Jin bav bû ama bihar ke dayika min heq e û motaw ya me nedinêrî. Zaf me rind nihêrî. Zaf zaf me rind nihêrî. Qîza ya jî qîza jin bava min mezin ya me re dayik kir. Yanî zaf rind me nihêrîn. Dayîktiyeke baş kir we mezin kir. Belê. Bi rastî jî yanî wiha tiştê ku meriv dibîzana dilê meriv jî hem wiha xweş dibe hem jî wiha meriv kelogirî dibe lewra mînakê wisa meriv dibîze. Meriv qe nizane jin ba me digo cuya me heye a acaba ke me rind binêriya yanî çavê wê çavê me û yanî her tişt wê ser me û. Belê yanî hûn bi dayik mezin bûn hûn gelek bi şans in û. Xazila jinbavê hemû jinbav mota jinbava me ye. Yani ez wê jî zehf hez dikim. Hemû jinbav xwazim û te jinbavê me wina. Çünkü qîzê xwe qîz wê şewe em jî hewin me daha zaf rind mezin kir. Belkî ez her gav dijim em saya wana de hatine pêşê saya Xwedê saya wana de em hatine. Wextê agirî zartiya me hez dikir em bixwînin. Xwe tirkî tu nizanbû. Belê. Hez dikir em bixwînin, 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 bixwînin. Belê binê fikr û ramana wê yani çiqas pêşerojê dîtiye. Me re çi digot aha bixwînin digot xwendin meslek bilezikekî zêr e qe awa lafa ya digot vî lafa min jî tixne gahar tixne goy xwe. Yani xwendin digot bilezikekî zêr e digot ya tixne milê xwe. Wextê me te jî xilas dû ew dikir. Çi şîretê xweş gotiye. Belê belê zaf şîretê rind me re dikir. Bixwînin werine cê rind. Me re nedigot tu qîz î yan jî tu kur î yanî tu meriv î, tu meriv î gerek werî cikî rind ama pêşiya vîya xwendin heye tiştê rind bikin. Ama wextê xwendinê jî hîmê me dikir vîya jî hîmê me dikir. Meriv ça meriv be. Belê. Yanî ez vî dinêrim meriv xwendiye bûye profesor yan jî hatine zaf cihê rind ama newne meriv. Yani gerek pêşî pêşî meriv viya bizan be. Meriv bibe meriv ser viya jî tiştê rind bikin. Belê ez ê tişkî din bibêjim. Îca em vêya jî bibêjin û wextê me jî hindik ma. Gelo di rojeke wisa de mesela heştê Adarê roja jina ye. Hûn ê mesajê bidine jinan yan hûn ê mesajê bidine mêran? Hûn ê çi bibêjin? Ez pêşî mesaj bidime jinan. Belê. Çima? Ez hem xewtîm, hem siyasetê de me, hem zarê min henin. Jin bira bine meriv. Belê. Jin bira jina neşewitînin. Jin bira jina rast zulm nekin. Xwedî lê derkevin. Belê. Eger jin bûne yek, jin bûne meriv, jin bûne yek, ez viya îna dikim her tiştî pêşiya jina warne girtinê. Tu nika dinêri tiştek meselek tê ortê, dernegê aktîvîstê jina gişk ayrı ayrı ayrı. Du jin jinek vî olayek hatiye ser vî jinikê kadın dernekleri nayne cem hev de. Yek vî partî, yek vî partî, yek vî ez viya jî hez nakim. Yanî eğer meselê jine heye gerek her kes partiyê xwe, memleketê xwe, zimanê xwe, rengê xwe bêne kêlekekî ser jina gişk em ser jina. Ev hevgirtin pir muhîm e. Belê, belê. Gerek jin bêne meriv paşê ser meselê jina de jî bêne hemfikir. Belê. Paşê Mêr. Jin zaten jin bin zaf ender du e aslında meselê mêra ender ama zor. Wextê du e zaf zor du e. Belê. Ama Ne kêm, ne wisa ender. E, belê kêm. Mêr jî gerek xwe tixne meriv. Mêr jî gerek Elbet. xwe zaf tixne meriv kî jin mêr bûne ailekî rind. Yan jin yan jî mêr xwe nexne meriv awa zaten ew na sona wî ya nay. Belê. Jê xêr jî dernakeve. Xêr jî dernakeve. Belê. Gelekî spas. Mala we ava. Saeta we xweş. Wela we tiştek gelek xweş we ji me re got. Hem bi jiyana xwe hem jî bi çûçkantiya xwe heta anha ku hatine û niha jî Fatma Salman radibe parlamentera berê a Agiriyê û niha jî ji karên aboriyê berpirsyarî yê AK Partiyê yî. Mala we ava. Saeta we xweş. Destê we sax be. Roja jinan dîsa li we û kesê mûta we pîroz be. Malya. Spas dikim. Ser çava. Belê temaşevan guhdarê nêja birêz Fatma xanim li Fatma Salman xanim li ba me bû û me bi hev re behsa jinan kir. Li ser jina me gelek mijarên xweş jî xeber da. Him tiştên şexsî jî ji me re got û him jî me behsa gelek mijarên din kir yê him Tirkiye, jineke Tirkiyeyî çawa dijî, jineke herêmê, jineke agirî me behsa van pirsgirêka jî bi hev re kir. Kayja.